Errehîm. Sûreyê Nîsa ayeta 27. Wallahu yurîdu en yetûbe aleykum. Xwedayê Teala dixwaze tewbe we qebûl bike. Ve yurîdu'l-lezîne yettebi'ûne'ş-şehewâti en temîlû meylen azîma. Belê wan kesê ve yurîdûne îrade dikin wan kesê ku dibin tabi'ê şehewetê xwe a ew dixwazin en temîlû meylen azîma ku win meyl bikin ji heqiyê, win ji heqiyê bifetilin, win ji heqiyê pey heqiyê biqetin bi meyleka mezin. Meyla mezin ew e ku meriv ji rêya heq bifetile. Yuridullahu en yuxeffife ankum. Xaliqê alemê yanî tabî mesela ev ayeta hanê jî girêdayê bi ayetê pêşiya xwe va ye. Ew ayetê din ê mesela li ser mera pîreka û kîjan helal e û kîjan heram e filan ku Rebbê alemê tev zikir kir a bi van hukmê hanê Xwedayê Teala dixwaze tewbe we qebûl bike û eynî zeman evê însanê ku mesela dibin tabi'ê şehwetê xwe ew jî dixwazin çi bikin ku win meyl bikin meyleka mezin. Yuridullahu en yuxeffife ankum. Xaliqê alemê dixwaze sivikayiyê li ser we çêke. We xuliqel insanu daîfa. Belê însan li qarşî şehwetê xwe, li qarşî erzû û îstekê xwe gelek zeîf hatiye aferandin, hatiye xulqkirin. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermenda, la te'kulû emwalekum beynekum bilbatilî. Win malê hev na û malê malê xwe di nava hev da bi batil, bi rêya neheq. Batil yanî eva ku şerîetê îzin nedaye win bi wî newayî malê hev nexwin. Weka bi diziyê, bi xespê, ondan sonra bi xeyrî heramiyê, bi ribayê, bi van tiştê hanê nexwin. Îlla en tekûne tîcareten. Îlla ku bi rêya tîcaretê be. Îlla ku bi rêya tîcaretê be, hûn karin malê xwe di nava hev de bixwin. Îlla en tekûne tîcareten. Îlla en tekûne ku bibe ew mal bi malê tîcaretê, bi rêya tîcaretê hûn karin bixwin. En teradîn mînkum. Gere razîbûn ji we her du terefa jî hebe. Yanî bi wê bazara ku hûn dikin. Wela teqtulû enfusekum. Hûn nefsa hûn nefsa xwe nekujin. Nefsa xwe yanî Ew ê nefsa qarşî ku ew jî ji eynî cinsiyeta we ye weka nefsa we ye dibe veya xwe întîhar e. Win îca bi xwe bi xwe nekujin. A ew jî dibe, Înnellahe kane bikum rehîma, muheqqeq Xaliqê alemê gelek li ser we bi rehm e. We men yef'el zalike udwanen, kî vî tiştî bike bi udwanen, qesden yanê bi tecawiza ji heqiyê kî vî tiştî bike ne ku bi yanlişî û we zulmen bi zulmê vî tiştî bike. Yanê ku çi bike? Ku malê hev bi xeyrî heqiyê bixwe û eynî zeman ku nefsa hev bide kuştin ya nefsa xwe bide kuştinê, a fesewfe nuslihî nara, muheqeq em ê wî ji nav pê ve bavêjin agirekî, yanî agirekî pir şidetlî. Ev vir de tenwîna wî ji bona ewkê ye, ji bona new'ê ye. Belê. Naran we kane zalike alallahî yesîra. Ve ev tişt jî li ser Xweda gelek rehet e. Yanî ku însanê asî, însanê sûclî, gunekar ba cezalandirmiş ke bavê cehennemê ji Xweda re gelek rehet e. În teştenîbû kebaîre ma tunehewne anhu. Eger ku win, win xwe bigirin ji wan gunê mezinê ku win hatine jê min'e kirin, nukeffîr ankum seyîatîkum. Em ê îja efû bikin gunê wê yê biçûk. Ku win xwe ji gunê mezin mihafize bikin, em ê ji gunê wê yê biçûk mihafize bikin. We nudxîlukum mudxelen kerîma. Em ê we têkin çi? Em ê we têkin ciyekî gelek qenc, yanî ku cennet e, em ê we daxilî di medxelekî, di gîrişeka, di daxistineka qenc da ku cennet e, Xuda divê em ê we bikin cennetê. Yanî hûn ji gunê mezin xwe mihafize bikin, Xuda divê em ê gunê we yê efû mezin biçûk jî bidin bi xatirê wan efû bikin û eynî zeman em ê we têkin ciyekî gelek qencî. Wela tetemennew ma feddelallahu bîhî ba'dekum ala ba'din. Hûn temenniya ew ê fedla ku Xweda kiriye bi wê fedlê hinka ji we li ser hinka tefdîl kiriye. Hinka ji we hinka hinka üstüntir kiriye, qençtir çêkiriye, ya mal bêtir dayê kê, ya quwetê bêtir dayê kê, ya îlmê bêtir dayê, ya zariya bêtir dayê, hûn temeniya ku Xwedê çima ji wî nastî nadin nade min, wê temeniyê nekin. Belê. Mesela divê vê ayetê li ser viya nazil biye, pîreka gotiye ku ji xêra Xwedê re Xweda li ser me jî cîhadê ferz bikira, çawa li ser mêra ferz kiriye, bila em jî bigihîştana wê mikafatê û her tişt mêr dikin û tişkî ji me re tune. Xwedayê Teala dibêje hûn vî temeniyê nekin. Lirricalî nesîbun mimmektesebu. Ji mêra re parekî ye tiştê ku kesb dikin elde dikin ji xwe re û welinnîsayî nesîbun mimektesebne. Ji pîreka jî tiştê ku ew elde dikin ji xwe re ji wan re jî karekî, mukafatekî heye. Her yekî kî çi bixebite Xweda dibêje înnî la udîu amele amilî minkum ve en leyse lil-însani illa ma sa'a. A Xweda dibê ez emelê tu kesî ji we xebatkarekî ji xebatkarê we hûn da nakim û însan çi xebite jî ey mukafata xwe bibîne. Wes'elullahe min fedlî. A binê dibê hûn nexwazin ku Xweda ji wî bistîne bide we. Hûn ji kana keremê ku Xweda ye ji xezîna wî hûn ji Xweda bixwazin fedlê. Înnellahe kane bîkum elîmen. Muheqeq Xwedayê Teala zanayê bi hal û ehwalê we ye. Welîkullîn cealna mewalîye mîmma tereke. Me ji her kesî re gerandiye warisa ji terîka ku ew ê li pişt xwe bihêle, el walîdan wel eqrebûne, dê û bavê wî veya eqrebayê wî. Wellezîne eqedet eymanukum, ewan kesê ku we bi wan re soz û ehd û anlaşma kiriye, a featûhum nesîbehum, win nesîbê wan bidin wan. Yanî ev ya divê vê ayetê li ser wan kesê ku bi hev re di wextê cehalet de anlaşma dikirin, Digo xwîna min bi xwîna te re, malê min bi malê te re, canê min bi canê te re, xwînekî were ser te ez ê bidim, xwînekî were ser min tê bidî. A evana dibûn helîfê hev, ew ji 51 ji mîrasê hiltanîn. A vê ayetê li ser wê nazil bûye. Belê ayeta mîrasê ku hatiye vê ayetê pê nesix bûye. Ev ya li ser wî ye. Ew wan kesê ku we eqd û bey'a andaşma bi wan re dikin, divê nesîbê wan jî bidin wan ji 51 bûye. Ama ayeta mîrasê hatiye vê ayetê pê nesix bûye, Înnellahe kane ala kullî şeyîn şehîda, Muheqeq Xwedayê Teala li ser her tiştî hazir e ve her tiştî dizane.